bextê min bû yan talê te bû berfanê berfa nerme. Heyrano rûkê erdê kiriye wekî çeme. Let were min porkura xwe lê nerevîme nebe şikefta kulî. Şikefta kulî şikeftek çiyê bê war ya cangê koya bim nêçîrvan e. Hey nabe û nabe û nabe were lê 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 lê. Hey nabe û nabe û nabe bimrim lê lê lê. Dil ketî çare û nabe were lê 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 lê. Dil ketî çare û nabe bimrim lê lê lê. Hewdîka me birîhane were lê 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 lê. Pişta malê birîhane bimrim lê lê lê. Navê lawik fermane were lê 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 lê. Navê keçkê nazdar e bimrim lê lê lê. Navê keçkê nazdar e bimrim lê lê lê. Navê keçkê nazdar e şîrînê lê lê. Dem baş dost û hevalên hêja ji Amerîkayê silavên germ ji we hemiyan re hûn bi xêr hatin bernama Evîn Şah Reng û Deng. Ez îro dîsa gelek kêfxweş im ku li pêşberî we me em bi hevdu re saetekî belkî saetek û nîv derbas dikin ji bo wê ez gelekî kêfxweş im. Hevalno ji kerema xwe hûn jî bernama me parve bikin. Em tên ji bo we strana dibêjin, em em ê ji bo we sohbetê bikin û peyamên we bixwînin. Hûn jî ji kerema xwe bernama me parve bikin da ku bigê gelek kesan bernama me bigê gelek hevalan û şopînerên me jî zêde bibin, em jî jê feydekî bigirin. Ez ji bo jî ji niha da spas dikim ji we re. Ez zanim hûn parve dikin lê dema hûn bername temaşe dikin hûn belkî dikevin nav bernameyê bi bernameyê re diherikin xwe ji bîr re dikin ku parve bikin. Carna pê li parvekirinê jî bikin, li bişkoka parvekirinê bikin û biecibînin da ku em jî jê sûdê werbigirin û peyamên xwe yê zêrîn wek her car ji me re bişînin. Lê îro navê bajarê xwe jî binivîsin ji kerema xwe da em bizanibin ka bêtir temaşevanên me ji kîjan bajarî me temaşe dikin. Ez ji Mûşê me Ka hevalê em bibînin Mûşî îro gelekin yan na belkî Mûşiyê me îro me gelekî temaşe bikin ez jî pê serbilind bibim. Ferq nakê her parçê her çar parçê Kurdistanê jî ji bo me yek e, ji bo me heman hêstê dide, heman hez bi hezkirin ez her çar parçê Kurdistanê re silavê xwe dişînim. Amed, em bêjin Mûş, Bilîs, Wan, Mêrdîn, her çar perçê me yê Kurdistanê, Sûrî, em bêjin Kurdistana ba Başûr, em bêjin Rojhilat, Rojava, her çar parçe ji bo me yek in ka em bibînin temaşevan gelekî me ji kîjan aliyê temaşe dikin. Spas ji bo we hemûyan. Heval ez naxwazim zêde sar bikim. Em werin vegerin îja ser mêvanê xwe ka we jî di afîşa me de dîtibû ê îro mêvanê min bi rastî her hefte her car ku ez bername pêşkêş dikim û di kanala Dengbêj TV de çiqas mêvan tên ji bo me gelek bi rûmet in û bi rastî jî cihê wan ser serê me ser çavê me ye. Vê hefteyê jî mêvanê me gelekî bi rûmet in bi qîmet in me xwest em bi we re parve bikin. Sê hevmêvanê min hene, ez ê yekê bigirim, paşê du mêvanê xwe yê din. Bi hev re bigirin ji ber ku em wan ji hevdu naqetînin, em wan bi hevdu re xurttir, xweştir, geştir dibînin. Mêvanê min ê yekem ji Erzurumê navça Tekmanê ye. Deng û sewteke gelek xweş, gelek zîz li serê ye. Niha li Stenbolê dijî. Ji zarokatiya xwe Di nav kilamê dengbêjiyê de bûye, bi kilamê dengbêjiyê mezin bûye, ji dayika xwe kilamê dengbêjiyê guhdarî kiriye, gelek di bin bandora diya xwe de maye û ji ber hesret û kesera xwe kilaman bi xwe jî çêkiriye. Ez ê de sar nekim ez dixwazim gazî wî bikim, wî dengê xweş, wî sewta xweş bi we jî bidim guhdarî kirin, bi we re parve bikim. Dengbêj Yakup Kuruca li pêşberî we ye. Kerem kin. Selam aleykim êvar baş. Êvar baş ser serê min ser çawa. Kerem kin. Çavê te ser gula be, spas mala te awa be. Hevalê li ser rûpelê me gudar dike silav û hurmet ji tev heval ra. Yê peyama bişînin jî, yê me gudar dikin, yê diecibînin li ser rûpelê silav û hurmet ji tev heval ra. Êvara teva bi xêr û xweşî. Ji ber telîfatiya we jî ez gelek gelek serfinaz im, serbilind im. Serfketin dixwazim ji Dengbîj TV re her hebin xwişka Evîn Şah her hebî serfketin xwedê kêmasiya we nebe. Heta te xweş be. Ser serêm ser çavê min re hatî ez dixwazim îrek bi kilamek te xweş dest pê bikim. Spas mala te ava be. Ez ê stranê bêjim em ê paşê cardin axivandinê û naskirinê bînin ziman. Belê. Belê, ser çava. Kerem ke, kelamek bêje. Vahî, vahî, xî. Esmer heyran mi got çiyara mere çiya li min û esmera dinê. Elê em xalî nabe. Ez ê derketim vanê derî wî ra dîsa mêze dikin derî kilîte li min û esmera dinê. Elo min vênayê habê. Min ê xwe da vanê xersê wî ro dîsa li ser xaynî. Ez çi bikim xaniya ji kel min û esmera dinê. Elo me xwe nayê habê. Lo law ku ez çi bikim dil ketiye wî ro dîsa sebr û çarê li kerva dilê. Elo rezîl nayê habê. Lê lê xîza ma neketa min got tewîro dîsa dilê min kiriye gurzekî gihayê li ku zibêlanî li serê çiyayê xereş taxê germa havînê agir pê kebe hewlê balê rabe were hawe resmê erhawe resmê erê ha ho ê horî Le min gazî kir min got esmer te gazî kir bê ya le bê elo ez bi go ê horî axî. Esmer heyran min got xanî mala bavê esmera dilê elo min mezêne. Li min ê kêranekî avitiye serê elo ser û bêne. Ez ber heyrana rabe min û dîsa dipirsin dibêne gede lawikê te dil dêra nizam gedekê te çi wanê ez ê bême gede lawikê min kurmancê reben wezê. Elo wek torê Rebî ez qurbana rehma te bin çima ser sala îsalî pêra te yê sê parî le derd û kulê kirî hewlê para me were hawe resmê erhawe resmê elê ha ho ê ho Esmer heyra min got mala bavê esmera dilê Ilahu taxa jo horîn. Le min gazî kir digo esmer te gazî kir le bêlo ez bi gorî. Vay. Axê. Saeta te xweş be kek ya ku dengê te dinê dengê gelek xweş e kilamekî gelek xweş bû te ji bo me got gelek spas dikim. Ji niha de peyam tên silavê xwe dişînin ez jî silav û rêzê xwe bo hemû hevala dişînim Kasim Tork Memo Tekman û Halîs Gökdemîr gelek heval hene Xetîf Baytekîn Halîs Gökdemîr belê em jî silavê xwe ji bo we dişînin û gelek spas dikin Lafîf Latîf Edemen Faruk Înce Yavuz Mardîn Mardînlî Halîl Demîr Kapû silav û rêzê me bo we hemûyan gelek gelek spas dikim bo peyamê we. Kek Yakup te got tu niha li Stenbolê dimînî lê tu ji Erzurumê aniya dengbêj ayî saeta te xweş be ez gelek kêfxweş bûm. Te Bêrîvana Çiya jî peyam şandiye silav û rêzê xwe bo te jî em ê demeke nêz de hevala Ezîz jî di bernama xwe de bikin mêvan. Belê kek İnşallah. Tu dixwazî tiştek bêjî? Bira heval ji werin piştî go ew kê em ê axivandinê çê bikin. Baş e gelek spas dikim. Bernama min jî bi vî rengî bû bi rastî min dixwest gazê hevala kim lê min got ez te neşkin belkî gotinek te hebe. Niha jî du hevalên me hene ev ne demeke dirêj e em wan bi hevdu re nas dikin heşt meh e bi hevdu re li ser medyaya civakî kilam û stranên bav û kalê me dibêjin tînin ser ekranê lê bi terza xwe bi şêwaza xwe piçek jî şano xistine navê gelek gelek bala însana kişandiye gelek însan ji wan hez dikin û yanî ketine mala gelek Kurda ez wisa bêjim ji ber ku wextê zemanê berê demê berê tînin bîra me û dibêjim ya wê şêwaza xwe ya wek şanoyê ji ber ku pêşkeşî me kirine em gelek kêfxweş bûne û em gelek ji wan hez dikin her wekî em çawa ji te hez dikin ji wan jî hez dikin kek Yakup. Taca Sehdiye silav hurmet ji TV ve re serketin. Gelek spas dikim ji Bîngolê Kanî Reşê ne cîndarê hev in hevalo ne merivê hev di ne ez bêjim lê hevalê hevdû yê zaroktî ne û tim bi hevdû re belkî xebitîne kar kirine kilam gotine lê heşt meh e li ser medyaya civakî vî karî bi hevdû re dikin. Dema pêşî ez rastî kilamekî wan hatim gelek bala min jî kişand û bi rastî paşê min li ew ê temaşe kir min hêrt gelek însan jî ji heman kilamê dest pê kirine wan nas kirine kêfa wan hatiye. Ez kilama wan bêjim nizam lê ez nikarim wekî wan bêjim. Ez bêjim lê di afîşê de jî heval dizanin kî ne. Ho yeman yar yeman bir taş attım he Ewaya bila heval bên ew kilamê bêjin em bi ew re guh bidin wan la qirdî û henekê wan jî pê re kerem kin. Kek Xelîl ez bêm qey înterneta we ah niha çêbû. Kerem kin Kek Xelîl û Kek Şefîq dengê we tine ye. Niha deng nayê. Ez bim qey dengê we we dengê xwe girtiye. Pê li bişkokê kin ji kerema xwe dengê xwe vekin. Mîkrofonê. Deng nayê, deng nayê. No. Kek Ferzan nizanim çima lê deng tune ye. Ez bawer dikim dengê xwe girtibû xwişka Evîn dengê xwe girtibûn dengê wan li cem me girtibû min nikarî ve bikirana wan girtibû. Wan girtibû. Kerem kir. Bila cardin bên, bila cardin bên em bi wan dest pê bikin. Ez bawer dikim tu dika ewan hat. Tamam, di vê navberê de Tekmanli Dengbêj Yakup Kara gotiye bernama we bi xêr be. Silav û rêz ji bo te jî kekê min. Gelek spas dikim. Silav hurmet. Ka heval nehatin, em benda wan man. Mustafa Yildirim, şev baş gotî Erzurum Tekman. Ez bim qey îşa wê Erzurum pêşiya Mûşê bigirê. Tu çi dibêjî kek Yakup? Bi her away. Bi her awayî jî li ba me her Mûş bî Erzurum jî bi bi her awayî her çar parçê Kurdistanê jî li ser serê me li ser çavê me di têngasî tune giştiş di dilê me de yek in. Ka dîsa ji em binêrin kî bêtir me temaşe dike, kîjan bajêr. Kek Yakub dixwazî kilamek din bo me bêje heta awa hatin. Tamam hatin em kilama wan bigirin paşê em ê berdewam bikin. Kek Xelîl ka ji kerema xwe biaxivin dengê we tê an nayê? No, interneta wan ez ez dibim kek qelse îro. Dengê te nayê, te mîkrofona xwe girtî ez dibêm xêr. Kek Xelîl mîkrofona we girtiye. Na? Pê li mîkrofona xwe bikin ku girtî be bila ve bibe. Biceribînin ji kerema xwe. Na deng nayê. Deng nayê. Vekiriye dibê deng dengê te çê dengê wan nayê mîkrofon ve ew vekiriye. Mîkrofona we vekiriye. Yani mîkrofon vekiriye we fotoğrafê ji dikişîne bawerim. Telefon kî din de nizam biceribînin çawa bikin. Hêja me ceriban wan xweş dihat. Pirsgirêkek tune bû. Tek ferzan em çawa bikin? Em çawa xwe bigînin hevala bêjin. Aydın Ozan gotiye şev baş Mûş Fransa. Silav û rêz bo Mûşê û Fransayê. Mûşê me gelek li Fransayê hene. Aha. Telefona kek Şefîq. Ka dîmenê xwe jî bînin. Kek Şefîq ez niha hûn hatine ser weşanê. Lê dîmenê wan tune bû. Xwişka vî tu tev kek Yaqûb berdewam bike heta nû ku ew hatin. Wan amade kir ez bawer dikim problem heye problem derket ji bo wan ka çawa. Kek Yaqûb kerem ke ez dixwazim kilama bavê Fexriya ji te guhdarî bikim. Ez gelek ji wê kilamê hez dikim. Hê ku Ser çavê min ser serê min. Daxwaz nekiriye em sürprîz bikin. Ser çavê min ser serê min. Spas. Delo bavê Fexriya qurban min govîro Dîsa ava kaniyê Elaho dora min lo merebeni Min got yekî ava kaniyê bi xwe serê derd û kulê min û vê hebavê lahoy bavê min ê. Gidî gelo min got Xwedê zane serê min bi zêr em bê reben wezin em zendê elahoy tevbazinê lohoy me rebenê. Xeman eman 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 de eman eman wey rebeni ولو مقوي صالح صالح دلالي كدلي ولا تخربي ربن وزي الله هو اليمن هو ويمن Gelo bavê Fexriya qurban min got wî ro dîsa hela rabe. Ez ê beyna bavê Fexriya dinêrim fena xortê Allahu xemlandî lo merebenê Ez ê qaze zîknî pîşa bavê Fexriya min hê ji xwe rasî e dolma Allahu daweşandî lo merebenê Minê digo bavê Fexriya lawko gava dilê te me heye rabe destê min bire ji xwe ra birevîne bê bavê xeta Sûrî reben weze nav Erebê lahu lêv deqandê Ax eman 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 wey firaro Axey. Gelo bavê fexriya qurban min got îro dîsa bê çem û çem Allahu beşerî merebenê Hela rabe mîro dîsa kelek vana kelek verda Allahu erukemî merebenê Xwazin zane îsal hefsalê bavê feqiyal xeta sûrî dara fîralê lêwiya min e. Xwazin di xêra hemrê mezira bira qaseke hukmata cumhuriyetê qaseke li mibata xezebê ez ê bava ma bişama. Ez ê bona bavê feqiya ji xwe ra baba ma qaçax û fîrarê Allahu serê çiyê merebenê Min û bavê Fexriya şevê nîvê şeva bi hev re serê xwe bida. Em bê ser mîrata dara lahoy modaliyê. Gelo bavê Fexriya qurban min got em bê ez wexta qîz bû. Allahu ekber merebeni Gidi gelo min got wexta bûk bû Allahu ez kar xezal bû merebeni Ez çi bikim heta bavê fexyaş xeta sûrî dara fîrariyê da geriya. Wezîr berxêr nediya dara bêşiyê bê rebin wezê la xwe ez pîr û kal bû Ax eman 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 bê eman eman wey fîrar Dero bavê fexriya qurban min got îro dîsa bê çem û çemê bê Amediyê merebenê Hela rabe min ê xwe berda deşta Sûrê Wîro dîsa vê ya ta axê elo berxumiyê lo merebenê Ez ê rabe dîsa xwe berda Diyarbekira şewitî kuro li xwe tîkê ev ê wîro dîsa lê zêrdexînê axê Şevê nîvê şeva min ê serê xwe da ser balîfê ji xwe re xewnek dî û di xewê de. Min ê qasekî mêze kir destekî sar nava taxima de qa singûberê cotê zer memikê min seriyê digeriya. Xwedê zane min sakirî bavê Fexriya ji xeta sûrî dara fîrariyê bû dageriya. Min got belkî revê elemê qebûl neke şevê nîvê şeva şeytanî korê naletî bû rebin wezê laho nikeniya axê ax eman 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 wey fîraro axê Saet xweş, helal be, saet xweş. Hezar carî saet xweş. Spas. Mala te ava kek Yakup. Gelek spas dikim. Spas xweş bê herê. Kek Xelîl û Şefîq hatine wallahi încar em wan bernadin. Gava Ser serê min ser çavê min. Gava dest bername dikim ez daet dikim edim bila înternet neçe. Bila bername xweş de derbas bibe da ku înternet neçe em dengê xwe bigînin hevala. Hûn bi xêr hatin kek Xelîl, kek Şefîq. Hevala Evîn hema di deh İşte tamam. deqeyê me bi sê telefona em bi sê telefona dikevî çê nav anha dengê me tê we. Ana gelek rind tê. Hema pêgirin Bona xwedê em berne. kişta dayne bise em kişta dayne ana rind dise hema me çi berdewam kir em lêborîna xwe dixwazin ji ber vî tengasiya înternetê em hatin malekî cîrana. Em hatin malekî cîrana Wi-Fi vira heye. Me got bira weşanekî baş bibe. Cara yekem te test bi xeberdanê kir dengê te nehat me. A dudya a Şefîq da nebû, a cihê em tê de mîvane nebû. Anha pirsgirêk tune se parikî moralê me jî xirav bû. Eger pirsgirêk tune se Xira neke. Tiştek nake. Silav û rêzê me bo mala cîrana jî, mala wan ava gelek spas dikim. Cîrantî bo tiştê wisanin dibêje malê yanî xanî dema tu bigirî dikerî pêşî cîranê xwe binêre, cîran bikire. Yanî cîranê baş saeta wan xweş bê, silav û rêz bo wan jî. Ez dixwazim wan kilamkî bo me bêjin da ku ew hebê em top bikin, enerjiya xwe ji top bikin. Paşê em sohbet bikin. Kerem. Tamam em test bikin. Em kilama xwe test bikin. Belê. Nermê nermê nelmalê nermalê nermê nelmalê nermê nermê nelmalê sev gulya dilê bi xortanê. Nermê nermê nermanê û nermanê û nermê nermanê û nermê nermê nermanê û sevgiliya dilê xortanê. Nermê qîza û meleye û nermanê nermê nelmalê Tolê qîza meleye sev gulya dilê bi xortanê. Nermê qîza meleye û nermanê û nermê nermanê û Tolê qîza meleye û sevgiliya dilê xortanê. Paşil pêşil xurmene û nermanê nermê nermalê. Paşil pêşil xurmene sevgiliya dilê bi xortanê. Paşil pêşil xurmeye û nermanê û nermê nermanê û Paşil pêşil xurmeye û sevgiliya dilê xortanê. Nermê qîza keşîş û nermanê nermê nermalê. Tolê qîza keşîş û sevgiliya dilê bi xortanê. Bi nermê qîza keşîş û nermanê û nermê nermalê û Tolê qîza keşîş û sevgiliya dilê xortanê. Paşil pêşil êmîş û nermanê nermê nermalê. Paşil pêşil êmîş sevgiliya dilê xortanê. Wez ordegim ordegim lê lê ordegim ordegê. Wez ordegim ordegim şalo bülbülê bi golê da. Wez ordega ser sorim lê lê ordegê ordegê. Wez ordega ser sorim şanul bülbül golê da. Wez ordega ser sorim lê lê ordegê ordegê. Wez ordega ser sorim şalo bülbülê bi golê da. Suzan yayla li jorim lê lê ordegê ordegê. Zozan yayla li jorim şanul bülbül golê da. Zozan yayla li jorim lê lê ordegê ordegê. Zozan yayla li jorim sevgiliya dilê bi xortanê. Değişir tu dikû were. Saet xweş. Mala we ava. Parekî pirsgirêk çêbû gere tu min bigota wî ket pêşa min wirda parekî tengasî çêbû înşallah yê dawiyê çênabin. Tiştakê. Deng û dilê we sax be. Her hebin serketin ji we re deng û dilê we sax be dengê we li dinê be. Ser çava hevalê Yakup tu ser çavê min re tî xwişka Evîn me silavê xwe jî herçiyê li ser rûpela te anha me temaşe dike me silavê xwe jê re neşand em kanî reşê welatê sar silavê xwe yê germ ji şopînerê te ji hevalê Yakup re silavê germ dişînin. Gelek spas dikim mala we ava ji hemû temaşevanan re bi rastî silav û rêzê xwe ez ez jî cardin dibêjim ez jî silav û rêzê xwe yê germ ji Amerîkayê dişînim em her yekê li parçekî ne em îro li ser înternetê hatin cem hevdû û em hevdû re bernameyeke xweş derbas dikin. Carna înternet pirsgirêk derdixê lê nexeme bila dilê me xweş be em bi her awayê xwe digihînin gelê xwe pirsgirêk tune ye. Na na pirsgirêk çê nav da. Baş e. Yek Şefîq tu çawa yî baş î? Baş im xwişka Evîn, tu her hebî, spas dikim. Gelek spas dikim. Silav û hurmetê xwe ji vê dera hetankî Amerîkayê hetankî ê me dişopînin, silavê xwe giş te ra dişînim û li her hebî înşallah em ê bernameyekî baş çê bikin. İnşallah. We qita pêşî got min dî deng ji te derneket. Min got hela kek Şefîq wê nebêje he he. Arhan dengê te de payî pirsgerek heye parikî kêm deng tê me tu car duyemîn bike tu baş dike. We qitaya pêşî got min guhdayekê min got hela hela wê kek Şefîq nebêje heh heh wê şanoya xwe nekir navî gelo. Bi vê xweşiya we, bi vê geşiya we, bi vê şîroveya we ya nû bi rastî jî gelek însana jê hez kir. Ez jî yek ji wan im, ez vê bibêjim bi bi hemû samimiyeta xwe bêjim yanî we terzekî şêwazeke nû anî bêjin stranê me. Ev hebû hûn dizanin tedî em yanî çiqas rewşê xiran jî hebin tê wê sermayê seqemê em bêjin berf û bagerê de tîpiyê de rojên xirab de dîsa em dihatin cem hevdû şevbêrkê xwe de me henek û laqirdiya dikir em dikeniyan yani ev perçekî jiyana me ye ev tiştekî kev ne lê em bêjin ji jiyana me dûr nîne we car din anî bîra me ji bo wê jî gelek spas dikim ji we re. Spasî ji boy te, spasî ji boy te. Wele dengê te ha qot qot tê me em pir fehm nakim, em lêborîna xwe dixwazim. Rica dikim. Ez bim qey ji înternetê ye car carna wisa çêdibe. Niha em guh bidin kilameke Kek Yakup paşê em ê berdewam bikin. Îcar ez kilamek dîsa dikarim daxwaz bikim Kek Yakup. Ser çavê min, ser serê min xwişkê. Min Evdalê Zeynê Temo ji te guhdarî kiribû. Ez dixwazim wê kilamê car din ji bo me bêjî. Ser çavê min, ser serê min. Pek spas dikim. Wahi, wahi, xey. Li min way, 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 li min way. Li min way, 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 li min way. Ah, li min way, li min way, li min way. Temola felek xayne çima li bavê te ra na ra. Evdal digot Temola havîne vê xulingê di ser min da çiqiyê bi werîne. Temo ber xwe la rabe îro dîsa perû baskê xulingê şikê bi westîne. Ez çi bikim çavê evdarê Zeynê korê berxê rêna bawavînê. Temola kesekî xêrxazî xwedanî xêra tune bi destê evdarê Zeynê bavê Temo sarê gonge çinê bire bavê se ziyareta Hecî Elî berxê Şêx bawavînê. Em ê ravîn û dîsa duhakî bikin ji Xwedayê alemê mîrê mîra rebê lo dijo bo warînê. Temo berxê belkî xaliqê alemê per û baskê qulingê bicembîne çavê evdarê zeynê veke berxê rê bi bînê waxê li min way li min way li min waxê. Li min way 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 Temo ber xwe felek xayîne çima li bavê te ra nayê bê wê ra Evda digote mola û bavê te kal bûye dilê bavê te wîro dîsa ji xwe re habe bi wenaze. Temo ber xwe ela rabe bavê te ji xwe re ketiye zevî mêrg û çem û kanî digere berxê wîro dîsa gaz be bi wegaze. Temo ber xwe li rabe em ê gazî bikin wî ro dîsa derê heval û cînayê. Kesekî xêrxazî xwedanî xêra tune bi destê evdalê Zeynê bavê Temo li sarê Gogerçînê bîre bavê ser ziyareta Hecî Elî Berxê Şêx me bi wêrazê. Belkî wî ro dîsa ji bona vekirina çavê Evdalê Zenê tê keve rica û dîlega ji Xwedayê keremê kuro dua bike cabeyê bi wê xazê waxê li min way li min way li min bi wê wayê waxê li min way li min way li min way li min bi wê wayê Temo berxo felek xayîne çima li bavê te ra nayê bê wê rayê. Evdal digot Temo lawo bavê te ji erzimê birê diket rêka bavê qonaxa bavê te çi bi weliyê. Lewîro dîsa temam qîzî bi keç çûniyê li xwe re li ser kaniyê tobîne. Le dilê Evdalê Zeynê dişewite ji dilê xwe re ji kerba dilê xwe re ji çavê kor re dibê dilo bo warînê. Lebûkê esil nezade di nav de derike digo eva karê kolê pîrê yanê. Em nizam çi ye ji xwe re peritî çi ye dilo bo warînê. Xwedê zane keçikî di nav de nas dikir Evdalê Zenê digo wela çavê te kor bûye tu nas nakî. Ew heye Evdalê Zenê bavê te Mosarê Gogerçînê. Le dengbêjê îro dîwana Memedî Surmenlî Paşayê. Xwedê zane herdu çavê wî kor bûne ji xwe re ketiye darê feqî bî wî eriyê. Li min way li min way li min bi wên way. Temo ber xwe çi bikim felek xayîne dewîro dîsa li bavê te ra nayê bê wê ra ê. Saeta te xweş be kek Yakub gelek peyam hene ez guhdarî dikim bi rih û dil û canê xwe guhdarî dikim çav jî li peyaman e gelek peyamê xweş tên ji te re dibêjin maşallah deng li dinê be çi dengekî xweş e bi rastî jî wisa ne ez gelek spas dikim her wiha ji kek Xetîf re jî spas dikim kek Xetîf pêşniyar kir bi rastî jî Bi rastî peyam car heye derbas dibin. Ez peyama car heye dibînim wî sira meriv stran ji dibêje di nav re derbas dibin peyama dibînim. Ez li ba fikra her kes lênêrînekî wî heye tişta gava di mêze dike lê dinêre. Ez gava di navê yekî bêjim ew hezar peyam jî hebe gerek ez gi bixwînim. Lê ez dilê min naxwaze ez navê yekî bêjim û navê yekî nebêjim qet ber dilê min nayê. Ew kesê peyama dişînin, ew kesê me diecibînin, ew kesê me guhdar dikin. Silav û hurmetê min ji tev heva piçûk û mezin silav û hurmetê min ji tev heva re serketin ji wan re dixwazim. Me tenê nahêlin silav û hurmet ji tev heva re kekê Tevfîq û kekê Cefî ser çavê min ser serê min re Xelîl re xwişka delal tu jî silav û hurmet ji we re jî. Silav û hurmet te re jî gelek spas dikim rastî tu rast dibêjî silav û hurmetê me ji bo hemû şopînerên me ê ku niha temaşe dikin peyama dinivîsin çend navê ku bêjin mesela er, Erhan Kaya niha derbas bû silav rêzê me bo hemûyan navê jina dema derbas bin ez wan digirim heşê xwe ez bim ez wan bernedim Hevalê jin ku peyama dinivîsin gelek kêm in tu zanî. Navê Zeyno derbas bû. Gelek spas dikim Zeyno. Gul û çiçekê xweş ji me re şandbû. Dengbêj Hikmet, Mîrê Zirav, silav û rêz bo we hemûyan hevalno. Niha ji ber ku ew nav dertên ekranê ez dibînim. Ya na wekî cara din jî min got Çavê min navî telefona biçûk de dema ez peyama dixwînim ez nava li hev dixim biborînin. Niha ez dixwazim Kek Xelîl û Şefîq bira kilamkî din jî bêjin îca ez ê pirsekê ji wan bikim. Zeyno Kurdî silav bo te. Spas. Kadir Yildirim, Hozan Sadık, Vedat Şahin. Kerem kin hûn kilama xwe bêjin. Belê. Lê boho lê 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 boho lê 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 boho lê lê boho lê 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 boho ge gel bo ge lê boho lê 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 boho lê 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 boho lê. Lê bo lê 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 bo lê gel gel bokê. Nezholem nezhol bazim lê lê bo lê. Nez tolem nez tol bazim gel gel bokê. Nezholem nezhol bazim lê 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 bo lê. Nez tolem nez tol bazim gel gel bokê. Wez xweşka heft biram lê lê lê. Dergîsya û Elî canim gel gel bokê. Wez xweşka heft biranim lê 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 bolê. Dergî sav Elî canim gel bokê. Ey xorta ra mereb çolê lê lê bolê. Xort meryatî nebyolê gel gel bokê. Xorta ra mereb çolê lê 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 bolê. Xort meryan tînen yolê gel gel bokê. Bi kala ra û mereb dorê lê lê bolê. Kal meryan davê bi golê gel gel bokê. Kala ra mereb çolê lê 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 bolê. Kal meryan davê bi golê gel gel bokê. Lê bo lê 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 bo lê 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 bo lê. Lê bo lê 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 bo lê gel gel bokê. Saet xweş be. Gelek spas dikim. Dema ez guh didim kilamê we. Em jî van kilama dizanin zaroktiya me da gelek digotin. Îcar di kilama de şîret hene. Dibêje xorta ra mere çolê, xort meriya tîni yolê, kala ra mere çolê, kal meriva dawîn golê. Yani ev şîretê bav û kalan e. Dayikê me ne, pîrikê me ne. Nav kilama de ji dema derbas bin bi awayekî xweş. Gelek kêfa me rojê re tê. Gelek spas dikim saeta we xweş bê. Deng û dilê we sax be her hebin. Dengê we dunê be. Ser çava kek Yaqub, ser çavê min. Ez te re wera a bi kurtayî bêmê hevalê Yaqub dengê wî pir xweş e, mala wî ava bi dengê wî dunê bela be. Em Taca tim seriyê. derkevin li ser weşana zindî hevala Evîn em tim dibêjin em hunermend in, em stranbêj nin in. Bawer ki dengê me jî xweş nin, em wî jî zanin. Em hema kilamê kevnarî ê kevn ê bav û kalê me gotî li holê raviyê, îja kişanê de şewk ha ho heye em bi zanayî wî divê û li ser rûpelê xwe pavra dikin. Em wî bi zanayî dikin eştera bên xwişka delal. Gelek spas dikim ew xwe ji heqaret li xwe nekim. Yanî dengê ew xwe jî xirab nîne. Min konservatuar xwendiye. Ez guhê min Na na pir xweş î dine ortey ortey. Dibe tu zanî Dengê pir xweş e. Ew cewher di we de heye. Em bêjin belkî xebat lazim e ji bo hinek tişta. Piştî em bêjin ew qas kar û xebata, ew qas berpirsyariyê giran, zarok hene, xebatê din lazim e. Ji ber wê tiştê. Nizanim bextê min bû yan talê te bû berfanê berfan nerme Heyran o rûkê erdê kiriye wekî çeme Let were min porkura xwe lê nerevîne nebe şikefta kulî Şikefta kulî şikefte çiyê bê war ya cangê goya bim nêçîrvane. Gelek gelek spas dikim xwişka wî bi rastî jî kekê Şefîq û kekê Xelîl qet reklama xwe nakin ez reklama wan dikim. Yê wan me ta YouTube ji bo wan amade nekirî reklam lê gelê valan bi taybetî Şefîq û Xelîl li ser YouTubeê jî hûn dikarin bişopînin. Bi rastî jî stranê wan ê gelerî govendan gelek gelek xweş in û bi tarzik cuda dibêjin. Bi gel didin hezkirinê yanê bi wê hindikî hindikî şanogeriyê dikin nav wê dengî xwe û tev şanogeriyê li hev du ew dikin û bi gel didin hezkirinê. Ez spasiya xwe ji bo wan dikim, spasiya xwe ji bo kekê Yaqûb jî dikim. Kekê Yaqûb jî bi rastî jî xortekî hêja, zimanekî zelal, kurmancî spasiya xwe ji bo wî jî dikim. Kerem kin, kerem kin min got reklama wan jî bikim. Kerem kin. Gelek spas dikim kek Ferzan. Dilê te sax. Dilê te sax. Te gava demekî dema tu derketî ser weşanê kesin tiştekî heye bi rastî. Spasî bo kek Ferzan min xeber dida ewî reklam derxist reklamê jî kek Ferzan amade kiriye ez gelek gelek spas dikim destê wî sax be. Îcar kek Xelîl kek Şefîq we digot dengê me nexweş e lê min got ew xwest ji heqaretê li xwe nekin. Guhê min heye Deng heye, potansiyel heye, ew cewhera, ew em bêjin terz û şêwaza nû we xistiye nav wan kilamê me yê kevnare ê berê hûn bûyî awayê bi gel didin hezkirin ev ev ji bo me rûmeteke mezin e bi rastî. Yanî ev nayê yanî biçûk xistin ez wê ji we re bêjim û her wiha hûn kilamên gelêrî tomar dikin. Yani em bêjin em, em jî van kilama dizanin, em perçekî ji wir dizanin, yek ji wir dizanin, em gelek ew ê wî jî ji bîra dikin. Hûn niha ji me re tomar dikin. Yani ji bo em bêjin kesê ku bixwazin van kilama bêjin, sibê ro ew ê ji çavkaniya we derxin û li serê em bêjin muzîk çêbikin, bixin stûdyoya van kilama çêbikin. Ji bo wî jî spas ji bo we. Gelek spas dikim. Çêkirin. Anha çêkirin dora 5 6 7 stranbêja kilamên ve xwendine li we li ser YouTube kanaliya xwe jî pavra kirine. Belê. Belê. Hûn di vir de dibin. Zaten yek heval dibê dibê deng nay deng deng da pirsgirêk heye. Deng de heye. Xwezî we xwe da daxista cardin hûn batna belkî baştir bibiya. Dixwazî Wele min sê heb telefon dej kir. Na telefonê neguherîne. Cardin derkeve, cardin bikevêkê belkî xweştir bê. Carna wisa çêdibê. Na tu wer neke ez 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 ser vî telefonekî te dengê te gudarî kim. Dibe? Wisa ewk dikê. Eko çêdikê. Ha wir jî ha işte a min got belkî ha dengê te were me. Na wisa eko çêdikê, wisa eko çêdikê belkî. Ew jî kapat. Ez şer bikim. Wele îro ne me lezet ki da te. Yani na spas dikim. Tik dibe ya psikolojî. Yani pirsgirêk tune. Tu ji bo me tiştê xweş diaxive ez bawer im. Em nikarin bersiva te jî bidin. Dengê te qut qut tê. Em fehm nakin. Em nikarin xwe îfade bikin. Awayê de kêmasîkî zêde îşev çêbû, em lêbûrîna xwe herçê li ser weşana te em aniha de jê dixwazin tiştekî teknîkî ye. Destê me de nine, me dixwaz diha weşanekî xweş û geş bibe, derfet a qasa heye. Belê. Anka baş e, anka pir baş e. Ana ana gelek baş tê. Anka baş e, anka baş. Kek Ferzan em ça bikin? Em hevala daynin cardin bigirin gelo baştir e? Na na ez kabra kekê Yaqûb Strankê bêjî tu xwe dayne cardî were eger dengê te neçû wan wê çaxê ez ê kekê Xelîl daynim bira ew cardî were. Tamam baş e. Kek Yaqûb Dengê te ji wer tê hevalê Ferzan dengê te ji eynin dengê we gişta eynin qot qot tê. Kek Ferzan. Nîvê kelîmê de em fehm nakin jê. Yani ewka wan dîmenê wan disekinê cardin tê. Ez dibêm xêna ji interneta wan e. Çünkü min xwe danî ez cardin hatim hêja min ceriband. Belkî em Kekê Xelîl ez te datînim cardî wer. Değiştim. Deqekî kerem. Tamam baş e. Kek Yakup. Kerem ke xuşke. Me kilama Evdalê Zeynê got, gelek ji wê kilamê hez dikim, saeta te xweş be. Niha ez dibêjim ji me re xêriya Hecî bêje, ez jî hinek li peyama binihêrim û guhê xwe bidim te. Ser çavê min ser serê. Ser çavê min ser. Estağfurullah. Zaf razî me. Kerem ke. Oy, oy, hey. Hay ho li min hay ho li min hay ho li min hay ho ho el min elo ho e ha ho el min elo ho e wes khey eri ha me khey Lolo bavê Mihemed kekê bide sarê bozê min goye gat tu şêxî wê elo ê wez heyî em pamê wê axa hay ho elmê yên hay ho. Ez ê ji bavê Mihemed Kekê Beced re fena hebek tirî wê elo wê navê ezamê wê axa ho elmê wê wesxê êriyamê wê. Xêriya dînê digo bavê Mihemed Kekê Beced wes xêriya me wê elo ez xêriya wê dînê im axa ho elmê yên hay ho Lolo kurezê fîstan sora wê elo dor bê xicî im xê em bê hay ho elmê yên hay ho Gelû derî cînarê mal hevalê Hoglûn di xatirê pêxemberê me tela rabe wîro dîsa dibê bavê Mihemed Kekê Becet hatiye kabrê gundê me da. Ez ê nizam li mala kî mîvan e hûn ê ji min re bêjê wê elo ê wez bê hecî xê elê ha ê ho elmê lo ha lo elmê. Hay ho li min hay ho li min wên elo ê hay ho ê li min elo ê wesxê êrî ha me xê Xêriya dînê digo rêka sar ya bi şewetê wê elo ê xayro ê mayro ê axa hay ho ê li min hay ho Law gidî me got sê sar hate elo e te go e çaro e axa hay ho elme yên hay ho Ez ê sarê pêşê mîze dikim lay Sofî Hesê wê elo e tasî el daro e axa hay ho elme yên hay ho Ez ê sarê ortê mîze dikim bavê Mihemed Kekê Becê Etfîro dîsa wayê elo ê çelengê ê saro ê elo ilmê ên hayro Xwedê zane fena şêxê ereba wayê elo ê koylo ê sxaro ê axa hay ho ilmê ên hayo Ez ê salê dawiyê mîze dikim îro dîsa bê yüzbaşîkê cendirma ê elo ê quma andaro ê ebê hay ho elmê yên hay ho Gelo mal û derî cînar heval hogrin di xatirê pêxemberê umetê hela rabin. Wîro dîsa xwe bavêjin ba xaçoyê felê wê elo ê dîn bê yê etalo ê yê axa ê ho ho ê li me yê ên hay ho ê. Bera qasek rabe serê cotê zer memikê min jê keş bavê Mihemed kekê Becet re. Wîro dîsa têke wê elo ê turbê yê erpalo ê axa ê ho ê li me yê lo wesxê yê eryamê xê way way xê. Saet xweş, deng li dinê be gelekî spas dikim. Her hebî spas dikim. Her hebî deng û dilê te jî sax, Xwedê kêmasiya te nede. Ev ez çiqas dibêjim ev kilam xweş e yeka din dibêje ew jî ya din xweştir tê ji min re kilamê te. Taca serê. Her hebî. Gelek xweş in, gelek spas dikim. Zeyno Kurdî car din me re silav şandiyê spas dikim. Ez dixwazim çend nava bixwînim. Gelek heval nivîsandine bi rastî jî ez spas dikim ji bo we hemiya. Dest û tilîkê we sax bê. Em diçûn konsera me digo em bêje em kilama dibêjin dema çepik lê dixin gelek kêfa me tê. Niha jî em hewcedarî em bêjin çawa ji bo ku Kilamê xwe em coştir bêjin, eşqa xwe zêdetir bikin, em hewcedarî bi peyama çêdibin, hewcedarî bi parvekirinê çêdibin. Dema em van tişta dibînin em bêtir kêfxweş dibin. Em dibên tê ecibandin. Ev jî nîşaneya wê ye hevalino. Gelek spas dikim ji bo we hemûya. Halîl Babür, Ömer Ataf, Biborim welleh ez şaş bixwînim hûn ê qusura min nenihêrin. Demir Abdulgafur, Hasan Akman, Hagîse Mahmud, na Mehmet, Muhtesîm, Mehmet Yıldız. Taş, Engin Aktaş, Cemal Kızılkaya, Yaşar Elîs, Burhan Taşkesen, Hasan Akman, Serxwebûn Hesenî, Hesen Doru, Ömer Ataf, Dengbêj TV, Bêjin Rizgan Dewran, Erhan Kaya, Hozan Sadık Yeşilat, Kemal Tan, Dengbêj Hikmet, Hozan Sadık Cardin, Mîrê Zirav, Bayram Mamxuram û hevalno Şehmus Demîr, gelek heval hene Kadir Yildirim, Hozan Sadık, Vedat Şahîn, Kadir Yildirim, Yüksel, Gelek spas dikim lê bi rastî ez nixwazim şaşî bixwînim ji bo peyamên we gelek gelek spas dikim silav û rêzê xwe bo we dişînim. Kek Xelîl û Şefîq hatin himin wan qefaltî em kilamek din ji wan bigirin lê vê carê ez ê daxwaz bikim. Ez kilamê we gelek gudarî dikim hevalno. Tu tu bi kurtayî deng bidim me ez xeber bidim parikî. Dengê te tê. Dengê te Hevala baş. Evînê deng tê te. Dengê Belê mora kerem tê we. Belê, dengê te tê. Dengê we nayê me. Cara sêye min çar car em telefona ji dêj dikin nabe. Ona tu çi xeber dide dengê te nayê me. Bi kurtayî te dê yanqî dikî ya tirkî dibê. Ez tew nizanim tu dibê çi. Îja ber wî jî em nizanin em bersiva we jî bide. Em nizanin em çi jî bê aha tengasî çêdibe nabe. Tiştek nake. Em lêborîna xwe ji we bixwazin. Xem nîne. Em ê îro kilamê xwe bêjin. Em carek din belkî dibe ku di şert û mercên baştir de dibe ku em dîsa bername çêbikin. Hema Eger dengê me an hat tê wes em du kilamê dibê. Bêje, kerem ke. Di kilama bêje. Erê. Ha giran giran dîsa û giran teze diketim xaxê giran. Ha giran giran dîsa giran teze ketim xaxê giran. Wez te nadim wez te nadim Wez te nadim bav û miran. Wez te nadim, wez te nadim, wez te nadim bav û biran. Ha giran te yo ji kaniya zixwer ca giran te yo ji kaniya zixwer. Ha giran te yo Şkan ya zıxwer ca giran têyo şkan ya zıxwer. Her avê tîne ji bona bilxwer avê tîne ji bona bilxwer. Her avê tîne ji bona bilxwer Avê tîne ji bona bilxwe. Erê gewram rinde çe bikim şixwel yaram rinde çe bikim şixwel. Gewram rinde çe bikim şixwel yaram rinde çe bikim şixwel. Ez bê yekî. Tu bê, tu navê ez devam dikim. Devam yek adım bêj. Yarî bilbilo dostî merheba Yar li te kurko li min ema Yarî bilbilo dostî merheba Yar li te kurko li min eba. Yarî bilbilo şemik sorî şemika derxe were jorî. Yarî bilbilo şemik sorî şemika dayne werin jore. Wez radimîsim qîz por sore Wez radimîsim qîz por sore. Wez radimîsim qîz por sore. Wez radimîsim qîz por sore. Yarî bilbilo şemik cûnê şemika dayne were rûnê. Yarî bilbilo şemeke cûnê şemika daynen weren rûnê. Wez radimîsim te bi xatûnê Wez radimîsim te bi xatûnê. Wez radimîsim te bi xatûnê Wez radimîsim te bi xatûnê Wellahî tu xanî bi xana min e bîllahî tu canî bi cana min e. Wellahî tu xanî bi xana min e bîllahî tu canî bi cana min e. Perde dormor e bi xana min e perde dormor e bi cana min e. Perde dormor e bi xana min e perde dormor e bi cana min e. Yarî çi zor e bi xana min e dostî çi zor e bi cana min. Min yarî çi zor e bi xana min e dostî çi zor e bi cana min. Wellahî tu merzî bi xana min e bîllahî tu merzî bi cana min. Min wellahî tu merzî bi xana min e bîllahî tu merzî bi cana min. Min panîhî qûnderizî bi xana min e panîhî qûnderizî bi cana min. Min panîhî qûnderizî bi xana min e panîhî qûnderizî bi cana min. Min rê bidime lê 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 terim zozana bi xana min e diçim zozana bi cana min. Min rê bidime lê û lê lê û lê diçim zozana bi xana min e diçim zozana bi cana min. Wellahî tu xanî bi xana min e bîllahî tu canî bi cana min. Min wellahî tu xanî bi xana min e bîllahî tu canî bi cana min. Min ser singê xano lê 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 şekir û çerez bi xana min e şekir û çerez bi cana min. Min ser singê xano lê û lê lê û lê şekir û çerez bi xana min e şekir û çerez bi cana min. Were xan were xan were xanê xana min were xan were xan were xanê tew cana min. Min were xan were xan were xanê xana min were xan were xan were xanê tew cana min. Min xweş tê dengê dîlanê û xana min xweş tê dengê dîlanê tew cana min. Min xweş tê dengê dîlanê xana min xweş tê dengê dîlanê tew cana min. Min çarhêlê Kurdistanê xana min çarhêlê Kurdistanê tew cana min. Min çarhêlê Kurdistanê û xana min çarhêlê Kurdistanê tew cana min. Asira hatine 5 3 7 2 hev got. We qenc kir saeta we xweş be dengê we li dinê be. Dengê te nayê. Deng dilê be. Dengê te nayê. Me ê me tê dest. Tiştek ez ji xwe re bêjim gelek spas dikim mala we Spas. ava. Heger Deng û dilê we sax. hebûya min ê jî li wan A kirtikî pêş vegerandina em em derkeve ji weşana te. Hevala No Evîn. dernekeve. Me No. dixwast me deng tune ye. Dengê we nayê me. Em dixwast me dixwast. Heval da man bernadim. Tiştek nake. Niha hevalno yani dil dixwest ku em bêjin em bi hevdu re sohbet bikin, em bi hevdu re kilama bêjin, li hevdu vegerînin lê derfeta înternetê ew qasa ye. Ez gelek spas dikim. Ez dixwazim Kek Yakup ji me re kilamek bêje, em Kek Yakup guhdarî bikin. Ser çavê min. Îcar Kek Yakup tê ji me re kîjan kilamê bêjî? Helîm Canî? Daxwaziya te hebe ez ê bêjim, daxwaziya te tune be ez li ba min çi hebe ez wî bêjim ser çavê min. Daxwaziya min Helîm Canî ye, ez ê diyariyê diya xwe bikim û diyariyê heçî kesê ku ji vê kilamê hez dikin, heçî kesê ku li pêş ekranê me temaşe dikin, hunermend Zozan niha me temaşe dike. Silav û rêzê min û hurmetê min ji bo hunermend Silav û hurmet tev heval re kesê li ser ekranê me guhdar dike, peyama diştînin, diecibînin, me guhdar dikin. Em vê Silav û kilamê hurmetê min ji tev heval re. Em vê kilamê ji hunermend Zozan re jî bişînin, dengbêj Hikmet. Her wiha hevalê ku ji me re peyam şandine û me temaşe dikin, kî ji vê kilamê hez dike, em ji hemûya re diyarî bikin. Kerem ke. Ser çavê min. Wahî wahî xey. Were mayal yarê Ay dilê halin cayani Le weyla palê pulê berxê serê min bi gûrî bê ter û caniya lê me qurbanyanê Mal cînarê qurban xweze ji xêra hemîrê mezina bira mala me cînarê lê mala wê hevyanî. Lê kizê biradara mala me weda teman cam û came kan û şûşe û berxê lê pencereyî hevyanî. Xwezi ji xêra hemîrê mezina bira ilmê alim û mela li ba me heyî hevyanî. Min ê ji xwe re şevê nîvê şeva bixanda teman cam û camekan û şûşe û pencere hûr biban. Şevê nîvê şeva derîn min û helîm cana dilê lo cam veyî hevyanî. Le bira bîno dîsa tilîkê min nava cotê reş kuliya devê min nava taxima sing û berê ye cotê zerme mikê lê dêtê hevyanî. Axî. Were mayal cina yarê Hewlê halim canyanê Le weyla palê pulê berxê serê me bi gorî Lê ter û canya lê me qurbanyanê Mal cînarê qurban rabe wî ro dîsa pezê mala bavê Helîm cana dilê hewlê me pir û lê pir gelenî kenî. Loy law ku ez ê rabim ser xatirê Helîm cana dilê xwe bibim şivan bira pezê xwe bîne li gela binya mala lê tevînî kenî. Ez ê ram ji xwe re ramî sane birim ji xal û xetê gerdana cotê zer memikê Helîm cana xwedê û bavê Helîm cana dilê me hatî. Bira Helîm cana dilê min rabe pêşa dil me bilind ke lo me dibeynî kedînî. Li ega gava dê û bavê wî pirsîn go lêlê qîzî ew çi ye çi nine bira bêje. Le weyla hûn korbûna mîka me zaye lo ew berxeyînî kedînî. Ega gava bawerkirî ji xwe bawerkirî gava bawer nekir tu ê rave. Le pêşa dil me bilinke kerva dilê min û lê xwe eşkereyî kedînî. Le bira dê û bavê Helîm cana dilê min rabe berê xwe bidin qereqola cendirma weyla dayê rebenî. Hewlo lawiko lê giliyê me kedînî. Le bira rabe 1500 çoyî li binê nigê min xir hezar zerê findiqîn min bibiri 101 sal ceza bidin min berê min bide hefsa Sînopê gino gildaxê nav girtî û mehkûmayê. Le gava girtî û mehkûma pirsî got lo bira û enizamî ro dîsa sûcê te çi ye cilma te pir û pir gelekê yî. Ez ê bêmê lo lawiko Xwedê dizane min ê ji xwe re ramîsane girtî ji xal û xetê gerdana cot te zermemikê Helîm canê. Hewlo lawiko cilma me tune cezayê me pir û lo pir hendenî kedînî. Were mayal cînarê Lê Helîm canyanê Le weyla palê pulê berxê serê min bigorî Bê ter û canya lê me bi qurbanyanê Saat xweş kek Yakup. Dengê te Spas. gelek spas Hevî dikim. taca seriyayî. Neşkan ez gelek ji vê kilamê hez dikim. Taca seriyayî hene. Kek Xelîl û Kek Şefîq ji weşanê ketin mixabin. Gelek pirsgirêk dijiyan. Ez gelek kêfxweş bûm çend kilamê xwe yê xweş me re parve kirin. Dixwestin tevlî sohbetê bibin, gotinê ku em dibêjin fehm bikin, bersiva wan bidin. Lê mixabin çênebû. Îcar gelek peyam tên tu zanî bi rastî ez dixwazim hemiya jî bixwînim lê em bixwîne em ê nikarin kilama bêjin lê min di serê bernameyê de gotibû heval nû bajarê xwe binivîsin belkî hevalê ku nû tevlî bûne nizanibin ez dixwazim hîn bibim da ku em an jî kesê ku me temaşe dikin bêtir ji kîjan bajarê Kurdistanê ne ez dixwazim wê bizanibim û gelek spas dikim bo vê kilama te kek Ferzan heke amade be ez dixwazim ew reklama ku te ji bo me hazir kiribû ya YouTubeê ji kerema xwe derxe heval Ez bi qurban nizanim bextê min bû yan talê te bû berfanê berfan nerme Heyran o rûkê erdê kiriye wekî çeme Le tu were bi qorkura xwe lê nerevî me nebe şikefta kulî Şikefta kulî şikeftek çiyê bê war ya cangê koya bim nêçîrvane. Bedelo lay la la lay la la lay la lay la la lay la lay la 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 Rizgan ez bi qurbanim nizanim bextê min bû yan talê te bû berfanî berfan nerme Heyran orûkê erdê kiriye wekî çerme. De tu were min porkura Xwedê neve şikefta kulî şikefta kulî şikeftek çiyê bêwar ya cangê kurê apê min ê çîrvane. Sibê zuraz be pê kêvrişkar gere ax rizgano ez bi qurban tu were ey zê bîne ser me min bikuje lo te jî bi ser da ax de lo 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 de lo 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 ê lo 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 rizgano. Bedelo loy lo lo loy lo lo loy lo loy lo lo loy lo loy lo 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 Rizgan go nûrê wa nûrê were qasekî çoka xwe bide erdê ye wezê serê xwe bidim ser çokê ye Nûrê çoka xwe dide erdê Rizgan serê xwe dide ser çokê ye Kete xewê û xewnê ye Ji xewa şêrîn baz da go nûrê wa nûrê mala bavê lê xerabûyê tu were min ê xewnekî dîtiye tu porkura Xwedê xewna min şîrove bikey. Rizgan go min ê dîtibû darekî li derê mala bavê te şîn bûye wê wê darê va du çiqil her çiqilê sêvekî her sêvekî kewekî gozel wa li ser e Min ê bala xwe dayê têrê qereqûşî jor da lê da serê her du kewê gozel wa difirand. Nûrê go rizgan û ez bi qurban Xwedê xewna te bi xêr ke. Dara derê mala bavê min ji bejna min e her du çiqilê pê va bext û mirazê min û te ne. Her du sêvê li ser memikê min in her du kewê gozel ese rihê min û te ne. Teyrê qereqûşî oco kurmamê min ê çîrvan e. Sivê zûrat be pê kêrûşka gere. Ax rizgano ez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje lo te jî bi ser da. Ax de lo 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 de lo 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 rizgano. Bedelo lo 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 Sivê bû kubara sivê ye nûrê derdkeve ber derê şikeftê ye Dinêre oco xuya ye jêr da tê ye Nûrê diçe pêşiyê go oco ez ê bextê te da me tu were rizgan nekuje xortek heyfe takî bi tenê ye Were min porkura Xwedê bikuje poz û guhê min jê ketê gecêva xwe da sivê ronava eşîrê da derxe hemî te ra nabe lo hem namûse û ax de lo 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 de lo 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 ê lo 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 rizgano. Gelek spas dikim hevano ev kilam gelek daxwazî tên ji min re min xwest ez îro ji bo we bêjim parve bikim û xortekî heye li vir ew xort ji vê kilamê gelek wekî çîrok gudarî dike roja ez nebêjim tê divê dayê ka were vê aliye em te baştir bibînim. Xwedê xwedî ke xwedê xwedî ke xwedê ji we re hezar salî ke tê ke gelekî sala deng û dilê te sabe tu her hebî. Divê dayê ka wê kilamê ji min re bêje. Ez dibim kîjan gotinê kilamê ji min re dibêje. Yanî navê kilamê nayê bîrê, gotinê kilamê dibêje. Divê te dî şikeftek hebû, te dî nizanim oco hebû. Van tişta ji min re dibêje. Yanî gotinê hemî dizanê. Ez gelek spas dikim û ez gelek spas dikim ji bo dengbêjên me yên nemir. Xwedê rehma xwe hezar car li gora wan bike. Ku vê çanda qedîm ji me re hiştine, em îro jê sûdê werdigirin, zarokê me jê hez dikin. Spas dikim hevano ji bo daxwaziya we jî, ji bo van peyamên we yê xweş jî. Bi rastî ez gelek kêfxweş im. Kek Yakup Xelîl û Şefîq lêborîna xwe xwestine, înterneta wan gelek xirab derket îro. Gotin divê ku em ji weşanê derkevin, lêborîn xwestine, silavê xwe ji me re şandin, silavê me jî ji bo wan. Min xwest ez te re parve bikim. Bi rastî min dixwast yanî em gava li dêm hebû min dixwast min got ez bêjim te merû nizane çil pêşiya merivayê her xwedê dizane çil pêşiya merivayê. Gava me bizanibû ew ji weşanê de diketin min ê daha pêş da bigota. Kekê Xelîl û kekê kekê Xelîl û Şefîq gotin kî dengê me nexweş e ji ber wî Yanî dengê wan belkî xweş nebe lê germaya dilê wan pir pir mezin e. Çimkî di demekî kurt de di demekî nêzîk de ew qasikî derket li ber çavê gelê Kurd hat naskirinê. Yanî demekî dirêj nine kes heye bi 20 sal e 30 sal e dibêje ew qasa derneket ber çava nehat gudarkirinê. Yanî serê her tiştî ne dengê Belkî sewt xaş tune be lê germaya dilê însana, sikinandina însana serê her tiştî ye. Ez silav û hurmetê xwe ji wan re dibêjim, serketin ji wan re dixwazim Xwedê riya wan ronî ke. Mala te ava be, te te hestê min jî anî ziman, ji xwe min ji wan re jî behs kiribû. Hêvî dikim demeke nêz de em cardin bi hevdu re bernameyekî çêbikin. İnşallah, ser ser ekranê. Kilamê wan ê gelek xweş in. Kilamê babukalê me ne dîsa anîn bîra me. Ez gelek spas dikim ji wê bonê. Niha kilamek ji me re bêje ji kerema xwe. Paşê ez gotinê me yê êdî êdî em ê ber dawiya bernameyê herin. Ser çavê min. Wahî wahî xî. Were hayde herê Ahî de herê ho de herê ho de herê ho de herê Le kulu mere xadilê meheya enî mirinê sebrê Ay de herê lawiko wîro dîsa ha dilê min ji te re kel kela eger ma vê havînê Hela rabe xeberekî xeber dayne dibêne gede lawikê min nexweşe nexweşê nava cil û vê nivînê Ez ê rabim îro dîsa îzna xwe ji dê û bavê xwe bixwazim bi destê gede lawikê xwe bigirim. Li telîf kincî ku nivînê gede lawikê hey xwe daynim li eywanê. Li ber pencerê nawe li hey ji xwe re hay li şaneşînê. Hewla wi ku ez ê ray bim îro dîsa hay cotê reş kuliyê serê xwe jêkim ji êvara Xwedê da hetanî şeveqa berî sibê. Ji gede lawikê xwe re têkin darek ji darê baweşînê. Loho lawiko wezê ditirse min ê gede lawikê xwe ji xwe re têr nediye. Ez ê bimirim bi wê kulê bi wê birînê heyî hê li min were. Axî. Were hay de herê ay de herê hay de herê hoy de herê hey le kul mere xadilê me heya hay nî mirinê sebrê axî. Ayî de herê Lawiko ewî roho êdî dilê min ji ra kel kela germa vê bêderê Loho lawiko hela ra be wî roho dîsa dibên gede lawikê min nexweş e. Ez ê rabim temam doktor hekîma hay li hev tov bikim. Bira xwasekî mêzekin lê binêrim birîna gede lawikê milkî derê. Ez ê rabim gede lawikê xwe terîf kim malî malê cil û nivînê gede lawikê xwe daynim li eywanê. Li şane şînê nawele wî ro dîsa li ber pencerê. Hew lawiko ew tîra eşqê tel min daye Xwedê dizane. Lefene birîne ek ji birîna vê xençerê. Lewezê ditirsim gere lawikê xwe ji xwe re têr nebînim. Ez ê bimirim bi wê kulê, bi wê birînê li wê keserê. Xêy. Were hoy de herê ay de herê ay de herê ay de herê le kul û merexa dilê me heya ha mî mirinê ez sebrê. Xêy. Xêy. Saet xweş, deng li dinê ve kek Yakub. Her hevî spas dikim xwişka delal. Gelek xweş e. Yani deng li kilamê deng tam sewta Serhedê ye. Kanala te ya YouTubeê heye kek Yakub? Xwişka delal wele bi rastî em bê na qalala YouTubeê ji tune Instagram jî biraziyê te vekiriye. Ew jî yanê wer ez bêjim li ser dikevimî û bi gava û bi saeta û deqa ne. Ew ka rûpela Facebookê heye nika gelek heval ji min re hevaltiyê dişînin. Yanê ez ne însanekî wisa me ki ez bêjim nika li ser rûpela Facebookê kontejana wî 5000 kes e. Gava 5000 kes tijî bû kesek nare nêzîka çend sal e 5000 kes tijî bûye ji hinek heval ji min re daxwazî dişînin ka dilê min jî naxwaze ez yekîderxim yeka din bigirim. Li ber dilê mervan nay, gor dilê mervan nay. Ji ber wî min rûpelekî din vekir. Yakup Kuruca tek manlî min vekir. Yani heval dixwazin wê rûpelê biecibînin, ez li ba wan im. Yani ji bilî rûpelek din tu vekî te di wê rûpela xwe de ew ku vekir. Rûpelekî din vekir Yakup Kuruca tek manlî zaten ew jî sayfa û sade tê ecibandin ew jî sinirsiz e hetanî dikarin biecibînin têngasî tune. Saeta te xweş be. Kerem keke. Em bira tirkî bêjin kekê Yakup ku wisa got rastî jî kerî kes girte. Niha got 5000 xuşkevîn yani 5000 10000 me dibin hevalê me me dişopîne. Wata ku em tiştekî parva dikin. Yani wata ku em zimanê tirkî parva dikin. Em bêjin du sê kes ecibîne zimanê tirkî. Wata ku em zimanê kurdî parve dikin. 5 kes, 10 kes, 20 kes wisa. Çima pirsgirêk heye ne wisa? Ters dilara. İnsan niha ez ca bêjim, ez ca bêjim. Yani ku eger ez evîn şah dişopînim, pêwîst e yani ez çawa dişopînim? Ez ê dengê wî bişopînim, ez ê kan gotinê wî çi ne ez ê bişopînim, ez çi fayde jê digirim, ez bişopînim. Yani ez bîlese bîlex bim heval evîn şah û rojekê silav kî nedime yani. Tu zanê îcar Kekê Yakup got 5000 me dişopîne heta yê min nêzîkî 7000 şopeger hene lê mixabin ku em tiştekî parve dikin yan du kesî yan sê kesî tabii ew jî yani gelekî zêde ne yani li gor hindek kesê din wisanin tu temîz kir got bahar hatiyê tu pelçikan pelçikê ku payîzê ser dara weşiyane wan vê baharê temîz kê bi niva hevala bigire te re bêjî yani. Na Do me me Kek Yakup re xeber da hinek sohbet kir. Kek Yakup pêşniyarek wî hebû li ser kanalên ku di bin navê dengbêjiyê de di bin navê stranê Kurdî, kilamê Kurdî, çand û hunera Kurdî de vebûne pêşniyarek wî hebû. Min xwest ez wî bi dengê wî bi gotinê wî parve bikim ji wî guhdarî bikim. Kerem ke Kek Yakup. Spas mala te ava be. Bi rastî dil dixwaze pir tişta bîne ziman lê kanê te demekî her tiştê jî demekî wî heye wextekî wî heye yanî merû wê sira her tiştê dilê xwe bîne ziman saet digre ro digre xilas nabe. Ez bi kurtayî bînim ziman. Bi rastî çend rûpelê me yê dengbêjî henin. Di weşanê de gava weşan çêdibe. Ew rûpelê me yê dengbêjî di eynî royê de, di eynî saetê de, di eynî deqê de dikevin weşana zindî. Yanê ne hewce ye. Me gava li derva de merû wê sira gudar dike, sêr dike, wekî xêrnexwazî di nav de ye. Dengê di ba min, li ba min mêzekirina min ha Dengbêj TV be, ha Dengê Rojê be, ha Dengbêj TV yek be, wekî di mîsal Dengbêj TV Tatos heye. Li ba min qe yek qedir bilind pir pir di ser yekî re nine. Li ba min giştî qedir bilind in, qedir nîşan in. Ez ne yekî di ser yekî re dirim, ne yekî di bin yekî re dirim. Li ba min giştî yek in. Lê daxwaziya min ew e bira bi hev re têkevin têkiliyê, bi hev re bin. Ro belî ne royê Xwedê xilas nabin ya di heftê de rojê de yek têkevê, du hefta de yek carê têkevê. Bi hev re bin, dest bidin hev. Îro em bêjin yê her yekî 20,000 kes diecibîne dişopîne. Êkanê yê her yekî em bêjin dê hebe, her yek dê hezar bişopîne, pênc hebin dike 50,000 kes. Şopandin jî zêde dibe, bi hev re pavrakirinê wan jî zêde dibe, bi hev re daha qedir bilind dibin, serbilind dibin. Yanê ne hewceyê merû her tiştî dubare tekrekê bi hev re bin, daxwaziya me ew e bi hev re bin, dest bidin hev. Gelek spas dikim. Yanê tu divê em Li gel hev bin, bi hev re bin, em ê neçin yek bi yek. Belê. Belê, belê ji hev ne. Yek bi yek. Eynî wisa bûna eynî wisa. Heta nebin yek, heta bi hev re nebin tu cara pêş va jî naçe. Îro em bêjin tu çar dengbêja, çar stranbêja, çar hunermenda bînî werê ew ê dinê jî bibe. Ka li hev wê sira pav rabû. Anka ez bawer im çend heb Rûpelê dengbêja di weşana zindînê ez bawer im xweş dizanim. Ê kanê daxwazî wê sira ez te gudar dikim em bêjin dengbêj heye li ser rûpela dengbêj TV dengbêj heye ez gudar dikim ez di wê derê de me te hew dî xeber ji min re hat dibê rûpela din ket weşanê. Ê deyja vegere werî sêrke ez ez wî dî me jî here û ya di. Ne hewce ye bi hev re dest bidin hev Ba riza min daxwaziya min ji we ew e, hêvîdar im. Dest bidin hev bi hev re bin. Ne bira dengbêj ji hev biqetin, bira gelê Kurd bi hev re be. Heta îro bi sîstemê qetandin, bi desta qetandin, bi şêxa qetandin, bi mela qetandin. Yani bi dengbêjî neqetînin lo. Dikarim çend gotina bêjim xwişka Evîn. Spasiya xwe ji wê kekê ya dikim. Bi rastî jî pêle pêle nuqtekê gelekî baş kir. Lê gerev mirov binêre kan ew kesên ku em jî di nav da em jî di nav da ew kesên ku li ser medya tora civakî van weşanê zindî dikin armanca wan çi ye? Armanca wan çi ye? Gerek yekemîn meriv wê wê fam bike. Yanê armanca wan xizmeta çand û hunera gelê Kurd e. Armanca wan armancek dîne şov e, ka dixwazin çi bikin? Gerekê meriv li ser wan lêkolîna bike bi rastî jî. Zaten ez bawer im weşana zindî jî roj bi rojê xilas dibe. Yani ew ê xilas jî be. Ji ber ku niha wextê ku bingehîkî te tune bû, yani bingehîkî te li ser çand û hunerê tune bû, eger tu tişta nikare projan weynî meydanê li ser projan kar û xebatê bike û wê xebatê pêş de bibe, ew kar li cîkî dixitime. Yani ji bo hemûyan jî wisa ye, ew ê li cîkî bixitime, li cîkî biskine, lê her kesî ta kesê ku terî ne xwedî ked in. Ez ê ku xwedî ked in ji bo wan nabêjim. Ji bo dengbêja nabêjim. Ji bo hunermenda nabêjin, ji bo hozana nabêjin. Ew xwediyê kedê ne. Ew keda wan rûmet e. Keda wan bi rastî jî gelê merî xwedî lê derbikeve, hemû gelê Kurd jî lê derbikeve. Kî dibe ew dizane. Ew ê ku kedê didin. Lê yê wek min, yê wek min em bêjin ne dengbêj im, ne hunermend im, ne jî hozan im. Niha ez Evîn Şah kedê dide, ez ram dengê Evîn Şahê bim li ser YouTube'a xwe parve bikim, li ser pere qezenc bikim. Yani çawa qet tê qebûl kirin yani. Yani armanc gerekê me rin bifikiri û rê jî li ser lêkolîn bike kan armancê wan çi ne. Dixwazin ji bo çi vî kar xebatê bikin gerekê meriv bikar ji hev di derbixe lê ew tiştê ku tu dibêjî di cî de ye. Ew kesê ku ji xwe ji bo gelê xwe ji bo eger tu zana ez çima dibêjim em xwedî li hunermenda derbikevin eger Evîn Şah pêş de nere çanda me xilas be. Eger dengbêj pêş de nere çanda me xilas be. Ji ber vê yekê jî pêwîst e em xwedî li Evîn Şahê derbikevin, xwedî li Yaqûb Xeraca derbikevin, xwedî li mamoste Mihemed derbikevin, xwedî li mamoste Kazo derbikevin, xwedî li mamoste Ziharo derbikevin. Ji ber ku vana vana ku tune bin çanda me xilas be. Lê xwedî tu çima li min derdikevî? Ez ez ne ne dengbêjim. Ez belkî tamam kar xebatkî xwe dikim. Armancek min heye. Armanca min jî xizmeta gelê min e. Xêc wî deng û sewt û nizanim YouTube û li ser pera qezenc û li ser Xizmeta dengbêjiyê dikî, te xwe ji hevala re kanala ve dikî. Keda keda te pir e. Ya rêvebirtiya Xuşka min gelek kes dibêje qey Ferzan Beytan îro dest pê kirî. Ferzan Beytan di 1092 ya dest pê kirî vî karî dike. Di 1092 ya da belge, nivîs, arşîv her tiştekî me heye yani. Yani bi tonan heye. Ez anha yê xwe tenê parve bikim bi rojan bi salan xilas nabe. Yani bi salan ez parva bikim xilas nabe. Dema min çênabe ez fîlmê xwe çê bikim ez ji hevala re çê dikim, ji gel re çê dikim. Kî dişîne jê re çê dikim. Yani di vir de kekê Yaqûb bi rastî jî gir pêwîst e mirov baş bifikire, baş temaşe bike, baş gudar bike, armancê wan çi ne? Ji bo çi vî karî dikin, gere merî bizanibe. Wisa berdewam bike ew ê gel ji çandê jî bidin sarkirin. Ji ber ku qisedan, gotin, bingehî, ziman wextê ku tu ne ev bingehî te tu nebe, tu çi tu çawa berdewam bike? Tu çi bike? Yani gij hev di kopya dikin, tu resimkê çê dike ew dî te kopya dike, tu afîşkê çê dike ew dî te kopya dike. Çünkü bingehî ki kesî tune. Bingehî ku tune bû jî dawiye ew ê xilas be. Bixwaz ez viya bêjim, lê hûn xweş ve dixwazim. Silavê germ ji bo hemû hemû guderwanan hûn hemû bi xêr hatine ser sera ser çavar hatine yê ku silav ji me re şandine spasiya we hemûya dikim. Kerem ke xweş kevî. Gelek spas dikim. Saeta te xweş be. Dengê dilê te sax be. Yakub saeta te xweş be. Spas dikim. Têkek gelek mezin e di navbera me de. Wek te gotiye em yek bin em ê mezintir bibin, em ê xurttir bibin. Ew ê ti kes dijminê me nikaribin bi me. Aynû say. Gelek spas dikim. Em ê vê çandê jî baştir, xweştir pêş ve bibin. Em ê bi hev re parve bikin. Îca Xwe re bi zor. Kek Yakub. Lebî kerem ki. Bi rastî gelek xweş, têr û tije bû. Ez dixwazim êdî em bi dawî bînin. Hevalê xwe jî zêde aciz nekin. Estağfurullah. Ez silavê rêzê xwe ji bo hemû temaşevanan re dişînim. Dawiyê de ez ê analîzek bikim ka ji kîjan bajarê bêtir me temaşe kirine, peyam ji me re şandine. Ji niha de spasiyê xwe dişînim. Qusrek me hebû bibexşînin. Heta ez pêk bînim bikaribim ez ê bersiva jî bidim. Lê hûn jî dizanin li ser medyaya civakî meriv gelek wext derbas dike îca karûbarê xwe yê din nakê. Lê dîsa ji wek min gotî ez ê hewl bidim ku bersivê mesaja bidim ji we re spas dikim silav û rêzê xwe germ ji we re dişînim. Îca peyamên te daxwazên te hebin tu bêje bi kilamkî xelas bike ez jî kilamek bêjim em bernama xwe bi dawî bînin. Kerem. Serçavê min deng û dilê te sax be. Birê hetanê vê gavê vê deqê vê saetê em bi tenê nehiştin temam şevanê me yê bi qedir nîşan qedir bilind silav û hurmet ji tev heval re. Yê em gudar kirin ecibandi jî ne ecibandine jî pavra kirine nekirine jî silav û hurmetê min ji tev heval re. Me peyam gelek peyam li ber nas dost xal xarzî ap birazî geleke peyam bi ber çava ez navê yekî bêjim navê yekî min qet ber dilê min nayê. Silav û hurmetê min ji tev heval re dost mihub exreba gelî kesî gelê kurd Weqa bi qedr bilind e, ewqas qedr nîşan e, tu bawer ke qet tu gelekî, tu weqa di dinyayê de bigerî qasî gelê kurd, qet tu gelekî ewqasa qedr bilind nine. Silav û hurmetê min temamî gelê kurd ra bi rêzdarî, bi hurmet. Di bi rastî dengbêj, barê dengbêjî barekî pir pir giran e. Ez bi xwe ne dengbêj im, ez stranê dengbêja dibêjim. Dengbêj ew bûn jiyana xwe di nav de da emrê xwe pê re xilas kir hetanî roja mirinê yekî bûna Mamê Şakir cî û ceneta baqî cînarê Resûlê Ekrem bê. Yekî bûna Reso, yekî bûna Mamê Husên, yekî bûna Zilkîfê Qado. Yanî ewqas apê Zahir li heyatê Xwedê saetekî xweş, tenduristîkî xweş bidê emrekî dirêj. Yanî gelek dengbêjê me bi qedir nîşan qedir bine. Ew keda wan, emega wan sibê heta êvarê pê re jiyana wan di nav da bû. Nava roja temamî stranê dizanîbûn. Ez stranê dengbêja dibêjim. Ega min jî stranekî wan haniye ziman. Ked û emega wan ewkekî min jî di nav de hatine dîtinî. Belkî ew jî ber çavê gelê me serfinazîkî be. Silav û hurmetê min ji tev hevara ji bo telîfatiya we jî. Pêşdariya Dengbêj TV yekê yekemîn e zatê cara yekemîn ez tevî bûm. Silav û hurmet ji xwişka Evîn Şar Tên bernama me ez gelek kêfxweş dibim. Taca Seriyayê silav û hurmet ji xwişka Evîn Şah ra li ez bi te re jî Daxwazî hene ji te eger eger mumkin be kilama Xezalê dixwazin. Tu Xezalê ji me re bêjî em ê bi dawî bînin. Kîjan Xezal? Wele Xezal gotine êdî nizanim ya Şakiro ye Dîlberdînê ye Xezal Dîlberdînê kilamek wisa xweş heye nizam ew e ku tu dizanî û tu nizanî jî dê wê dikarî diyariye hevala bikî. Ne Xezal li ba min yek ez ya dizanim gelo ew e ew nene ez wî nizanim. Kerem ke bêjî. Wahî wahî axî Dilber heyran mi gurab mayla bavî dilber ay dilê mi bilinde Ayê berxê di qaba wana têw. Lê xîzê wîro dîsa bê min ne sebre. Bê reben weze. Ayê berxê li nete ye ye vatey. Ez çi bikim min e pere min e baske. Bêre ben wezê Ay berxêlê neqaba wana tey. Wezê ji xêra Hemîrê mezin a vira qase bi gotene kotî şindorekî mêrê xirab ne li malê. Ez ê qasek rabim li serê kolos xarkê Axilê ez werim ba te axê Ax dîlber dîlber be wer dîlber ye yer dîlber ye yer dîlber axê Ax dîlber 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 bê dîlber yer dîlber dilê te ez helayan dê axê Dilber qurban gurab mayla bavê dilber dilê min bilinde Ay berxêlê diqwe wel beday Lawko gidê li rabe dîlbera dilê min qasekî derketî derê malê. Bi tilî bêçikî nazikî barmûnî ji kotî miskînî mêrê xerab ra rebin wezê Ayê ber xêlê birxwe yê her tevdayî. Lawko gidî vî qîza nekesa çima dilê min kiriye gola nazikê singê min kiriye behra Wanê. Reben ve zimîro dîsa vê meskenê lo kulu yuhu derdayî. Gelê heval û hogirê jî de Xwedê dizane ew kesê bê dilê xwe bizewicî heskî jin be heskî mêr be. Jina çê têkeve destê kotî miskînî mêrê xirab li dêrisê gunda da ne heftiwanê ecnebiya tu bigerî li qarş û şer'eta dînê Mihemed. Berxê gidî bêne tê kuştin Ay dilo li ne tê bê wê berdan Ax bê dîlber dîlber yer dîlber yer dîlber yer dîlber Axê dîlber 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 bê dîlber yer dîlber Dilê te ez hela yanê Axê Axê Kuro gede kurmal Memed Kanî Baxbostane Ez ê pirekî çêkim ji destê van hostanê. Min sondekî sond xwariye wadekî pêra ez ê destê gede kurê apê xwe bigirim derbas bê. Paşê wiznê bidim nastoyoyostanê. Were yeman yemayan ax yeman. de kurmal kelek çiyaya kelê kejî. Here her gav heta nê neçe nesekine hewşa malaya bavê mijî. Ez ê navê te nizanim ji ber eşqa divêm tu zavakê ax bavê mijî. Were yeman yemayan ax yemayan gundo. Kuro gede kurmal hîv derketiye ye pazdeye rima. Rewşa aftaye ye vangiyim gima. Kasperestê tê sewda nayê naçê ax nizayayam çima. Were yeman yemayan ax yemayan gundo. Gelek spas dikim hevalên ku me temaşe kirin, me şopandin, me parve kirin û em bêjin dema xwe ji me re veqetandin li me bi dil û canê xwe tevlî bernama me bûn. Silav û rêzê xwe û spasiya xwe dibêjim. Her wiha ji xebatkarên Dengbêj TV re Kek Ferzan û hemû hevalên ku tê de bername çêdikin, mêvan tînin, ji wan hemiya re silav û rêzê xwe dişînim, spasiya xwe dişînim û dibêjim kanala me ya YouTubeê jî bişopînin hevalno. Evîn Şah YouTube li benda piştgiriya we ye. Bişopînin, parve bikin, şîrove binivîsin. Em car carna weşanê zindî jî li serê çêdikin, bernameyê zaroka jî çêdikin bi kurdî. Sloganek min heye 100% bi kurdî çi dibe bila bibe. Em zimanê din jî dizanin. Çiqa em zimana bizanbin ew xweşiya me ye. Lê em bi zimanê xwe dijîn, bi zimanê xwe xeyal dikin, bi zimanê xwe xewna dibînin, bi zimanê xwe stran û kilama dibêjin. Jiyana me bi 100% Kurdî ye. Kek Ferzan, em îro xatirê xwe dixwazin, spasiya xwe bo Kek Yakup dikim ji bo ku beşdarî bernama me bûye. Her wiha spasiya xwe bo Xelîl û Şefîq dikim. Dibêjim belkî carek din di şert û mercê baştir de bibin mêvanê me û Kek Yakup Kerem ke xatirê xwe bixwaze ez ê bigirim. Berê dema we bimne bi xêr û xweşî ji bo ked û emega te jî kekê Ferzan jî xwişka Evîn Xwedê kêmasiya we nede her hebe ji bo telîfatiya we jî ez gelek gelek minetdar im silav û hurmetê min ji we re temamê heval û dost û mihib û qewm û gelê Kurd em gudar kirin em sîr kirin em tenê nehiştin. Silav û hurmetê xwe bi rêzdarî ji teva re dişînim. Bi şa bi zanatî xeta nabe, bi nezantî şaşitîkî me, xetakî me, xelafekî me heye bira biborin, heqê xwe helal bikin. Dem baş, kêf xweş, her dem dilê we xweş be, çavê we ziha be. Silav û hurmet ji we tev heva re, bi xatirê we şev baş, bimînin bi xêr û xweşî. Saeta te xweş be. Heke hûn giriyan jî li ber kilamê dengbêjî, hûn dikarin dilê xwe rehet bikin ne xem e. Lê wek Kek Yakup gotî her tim çavê we ziha be, devê we li ken be. Ji Amerîkayê car din dibêjim silav û rêzê min ji Rojhilat, Rojava, Başûr, Bakur, Kurdê Ûrisetê, Kurdê Hayastanê, Kurdê Fransayê, Almanyayê em bêjin Li her cîhanê de kîjan cîhanê hebe silav. Hema li her derê cîhanê kîjan Kurd be an jî kîjan mirov hez be em silav û rêzê xwe ji bo her kesî dişînin, ji bo hemû temaşevanan dişînin. Dixwazim bi jenerîka xwe ya dawî bernameyê xilas bikim ji bo ku hûn jî bibînin da ku kanala Evîn Şah kîjan e li ser YouTubeê û kîjan hevalê Kurd hebû çanda çand û hunerê re xizmetek kirin ji kerema xwe wan bişopînin her wiha min jî kerem kekek Ferzan bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameyekî din. Xêr. Ez bi qurbanim nizanim bextê min bû yan talê te bû berfanê berfan nerme Heyran o rûkê erdê kiriye wekî çeme Let were min porkura xwedê nerevî me nebe şikefta kulî şikefta kulî şikeftek çiyê bê war ya cangê koya bim nêçîrvan.